Miles Coggins niha amade ye, êdî dibe mîvanê min. Kolonêl bi xêr hatî. Doh min bi rastî li press konferansa te temaşe kir, êdî tu vedigerî welatê xwe, bi xêr vegerî. Doh di press konferans de te em xemgîn kirin bi rastî. Dema ku te xatir xwest min dît çavên te tijî hêsir bûbûn, xemgîn bûyî. Bi xemgînî te xatirê xwe ji Rojavayê Kurdistanê xwest. Dikarim bizanibim çi tu xemgîn kirî? Çima ewqas xemgîn bûyî? Oh, first. Destpêk roj baş. Roj baş. Roj baş, roj baş. Gelê Kurd û Kurdistanê. I love all of you. Ez gelekî hez ji hemiya dikem. Doh min ez nawa Hesekê bûm û min kongreyekê rojnamewanî hebû digel hevalê min a ezîz Mistefa Balî û ez min gelekê fikir kir li ser ew bihûrî ku me hebû li Îraq, li Sûriyê. Û hemû ew ew zehmetî ku û û û ku hevalên me hevpeymanê me li Îraqê li Sîriyê li Sûriyê hate pêşiya wan û ew şansa mezin ku min hebû ku bibim bi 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 gutebêjê hêzên hevpeymanan. Û min gelekî hestiyar bûm ku ez nêzê dostên xwe û hevalên xwe bûm û digel ew rojnamewanan bûm ku ku heval û partner û havbeşekê gelek baş bûn bo min û û ez gelek xemgîn im ku nehê Eylûnê de ez ê biçim. Kurd jî xemgîn in konolêl kolonêl bi rastî Kurd doh min gudarî kir gotin em dostekî xwe Wenda dikin lê dostekî demdirêj ji bo me dimîne. Dostekî demdirêj ji bo Kurdan dimînî li Amerîka? Îro ez min gote min gote hevalê xwe Kak Şaxevan li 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 Konsula Emnî ya Kurdistanê ku ez dê hemû gavê bibim çiyayek ji bo Kurdan. Û çendî ez bikaribim çi bikim, çi destê min bêt ku bişêm arîkariya xelkê wê navçeyê bikim, ez ê bibim hevalêkê baş li nav dinyayê ji bo we. Ema hûn dizanin ku Ez dibê bêjim ku bi rastî ez çi fikir dikim. Tiştêk tune ye ku ez bişêm bersîva başî û rindî ya mîlyonan Kurdan bikim ku ewqas alîkarî û saport dane hêzên hevpeymanan. Herî baş ew ku ez dişêm bikim ew e ku ez ew Dastanan, ew gotinan, ew tecrûban digel dostên xwe, digel ew kesê ku ez wan nas dikim, digel ew kesê ku ez diçime welalê wan, behsê wî bikim ku li wê navçeyê çend min başî û rindî dîtiye. Kolonêl difikirî meselen ez îro naxwazim bi rastî behsa wan mijarên ku te di hemû press konferansên xwe de anîne ziman, şerê we li dijî DAIŞ'ê, xetera ku li ser Kurdan heye, lê dixwazim hinek Behsa tiştî din jî bikim bi rastî ji ber ku sohbeta min bi te re gelekî kêfa min jê re tê hez dikim bi te re vê sohbetê bikim lê dixwazim vê bizanibim berî penek pirsên din bikim hûn ê heta kengî alîkariya Kurdan bikin weke Emerîkiyan? Yekem ez ê behsê hêzên hevpeymanan bikim û û Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka. Hêzên hevpeymanan û Amerîka a pabend in ku. Pabend in bo alîkariya Herêma Kurdistanê û hûn dişên ew ê bibînin li hevpeymaniyên me ji bo karên emnî û karên serbazî û digel wî jî me hevpeymaniyeke gelek bihêz heye bo karên ekonomî û karên kultûrî. Ji bo min ez hatim wê navçeyê û salek berî niha û min çi kesê Kurd nedinasî. Min gelek xebat kir li Iraqê 2003 ya li li navçeya Diyale. Ez 2009an li Iraqê bûm li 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 parêzgehên başûrê Iraqê û li wê salê ku ez wegeriyam Yekem nawendê nûçeyan ku gel min hevpeyvîn pêgîna Rûdaw bû û li wî derê demê hetanê nûke min min peywendiyeke gelek baş hebûye digel ragihandina Kurdî û digel xelkê Kurd. Heta eger rojekê, demekê ku min dest li hêzên serbazî helgirt û min dest li xebata eskerî li li eskeriyê Emrîka de helgirt, ez ê her peywendiyê xwe digel xelkê wê navçeyê rabigirim û hetanê nûke jî gelê Kurdên li Nashville dijîn li Emerîka min dawet kirine ku ez Newrozê biçim lalê wan û Kurdên me yê Washington DC jî daweta min kirine ku ez bo Newrozê lalê wan bim. Ez dibê hindek biryara bidim ema ez dil ez emîn im ku ew biryarên gelên xweş û baş in ku ez dibê Gelekî bidim. spas. Kolonel dema ez dihatim stûdyo ji Newsroom bi rêva yekî telefonî min kir got vê pirsê ji Kolonel Coggins bike. Hinekî siyasî ye jî tu pir pirsî kêfa tu pir ji meseleyê siyasî re nayê. Xetera Tirkî hîn li ser Rojavayê Kurdistanê maye yan na? Oh, I see you get me to warm up with the personal questions. Ez dizanim ku tu min germ dikey bo pirsiyarên şexsî û nûke tu pirsiyarên zehmet li min dikî. Na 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 ez zanim ji ber ku min li press konferansê te pir temaşe kirine ez te germ nakim ji wî alî tu dibêjî min tînî provokasyonê ji bo ku ez bersiva vê pirsê bidim lê hez dikim tu bersiva vê pirsê bidî eger dilê te bixwaze. Xetera Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê maye yan na? Well, look, Berê xwe bide min. Tu dizanî. Welatên cîran hêndek biryar didin ku taybet bi wan e û û serbixwe biryara didin û ne ser bi hêzên hevpeyman in. Ew gelek girîng e ku hemû ew çalakî nebin nebin rêgir li ber şerê me li hemberî DAIŞ'ê. Û her wiha Prensîpalek, biryareke gelek girîng heye ku nabî di çi şerekî de xelkê sivîl bibin armanc. Gelek spas. Baş e. Baş e. Pirsê siyasî ji fermandarekî eskerî bikî ez dizanim hinekî zehmet e. Tum fermandarên eskerî ji pirsên siyasî direvin bi şêweyekî din zîgzag dîplomatîk bersivê didin. Her çiqas min bersiva xwe nestan jî lê ji ber ku tu mîvanê me yî qîmeta mîvanê xwe baş dizanim. Vedigerî Amerîka kolonêl biçî ku dera dinyayê ku dera dinyayê tê li Kurdan rast werê yanî tenê belkî li ser heyvê Kurd tune bin lê wekî din li hemû derê Kurd hene. Te got tu diçî Amerîka tê beşdarî Newrozê bibî. Hêvî dikim rojên xweş derbas bikî. Dixwazim bizanibim wê tu ji Amerîkiyan re, ji dostên xwe yên Amerîkî re çawa behsa Kurdan bikî? Wextê ez ê vegerim bo Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka, ez ê hêndêk formê profesyonel hebim ku li wî derê ez ê behsê tecrûba xwe bikem ku gel gel ragihandin min kar kiriye li Îraq û li Sûriyê û. Û ez ê bêjime hevalên xwe û hevkarên xwe ku li beşên peywendiyên da kar dikin ku ku dibê pêwîst e ew xelkê ku bînerê xwe ne baş li wan têbigihin li barê kulturî we. Wextê ku ez hatime Kurdistanê û min dest bi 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 axiftinê kir digel xelkê Kurd û digel xelkê Iraqê û digel xelkê Rojava, Çunku ew xelk ketine bin bandora DAIŞ'ê, ew dibê bizanin ku hêzên hevpeyman çi dikin û hêzên hêzên xwecihî çi dikin ku DAIŞ bête Bêhêzkirin û şerî hemberî DAIŞ'a çawa tête kirin? Wextê ez wê demê de ku ku ez li Kurdistanê bûme, Rûdaw Rûdaw ew ew şans daye min ku ez biçime nav mala xelkê, biçime nav taksiyên xelkê, bi rêya sosyal mîdya de peywendî bikim bi xelkê wê navçeyê Ku bikaribim fikrê xwe, bîrên xwe, ramanên xwe û û zanyariyên xwe bigihîn me xelkê. Ev ev şanaziya min e ku bibim nûnerê hêzên hevpeyman û bêjim ku em hestiyar in bo we, em hestiyar in bo xelkê Kurd. Rast e Em em DAIŞ'a dikujin, çimku keyfa me bi terorîsta nahêtin. Û me gelek pê xweş e ku me dost hene li Herêma Kurdistanê, li Iraqê û li Sûriyê. Ku nabît dostê me bin hereşeya terorîsta de bin. Ez ê bêjme dostên xwe yê Emrîkî bi deyan dastan û çîrokên xwe li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Rojava ez ê ez ê çîrokên xwe bi wan bêjim û ez ê bêjme dostên xwe yê dê dahatû de bibine dostên min. Spas. Yekem car Kolonel, yekem car DAIŞ li Mexmûrê bi alîkariya hêzên hevpeymanan û pêşmergeyan hate têkbirin. Çi ji wan rojan tê bîra te? Şeş sal berî niha wê hefteyê û li li Eylûla li dehê Eylûlê 2014 hêzên hevpeyman pêk hat bo şerê DAIŞ'ê. Li rojên destpêkê de em wekû hêzên hevpeyman wî me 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 hêriş kir bi rêya ezmanî ku em hêzên DAIŞ'ê têk bişkênin û alîkariya hêzên ser erdê bikin bo têkşikandina DAIŞ li Amirlî û me alîkarî kir ku ku Mûsil rizgar bibe. Û me hewl da ku em bi rêya ezmanî alîkariya xelkê Êzîdî bikin li Şingalê. Û li ser erdê hêzên emnî dikarîn ku xwe bigirin û bihêz bibin ku bikaribin digel hêzên hevpeyman kar bikin û hêzên hevpeyman alîkariya hêzên dijeteror û pêşmerge û hêzên Iraqî kirin ku ew bişên zêdetir bawerî bi xwe hebin ku dinya piştê wan digrît. Û û spas bo Xwedê ku em karîn DAIŞ şikest bidin û DAIŞ bin pê bikin. Û ema ez dixwazim deqêkê bîranîna xwe û rêzê xwe bo şehîdan bikim. Şer Bîznesêkê taybet û cidî ye û em tu carî nikarin ew 4000 pêşmerge bîra xwe bibin û 10,000 10,000 şehîdên Hêzên Sûriya Demokrat û bi deyan hezar şehîdên hêzên emnîqên hêzên emniyên Îraqê li bîra xwe bikin ku xwîna xwe dan bo ku hêzê xelkê sivîl biparêzin. Hêzên hevpeyman rêz heye bo ew kesên ku amade ne xîna xwe canê xwe bidin bo wê ku alîkariya komelgehê xwe, xelkê xwe, nîştimanê xwe bikin û xelkê xwe li beramberî terorîzmê biparêzin. Madem te behsa alîkariya behsa şerê dijî DAIŞ'ê kir, behsa şehîdan kir, plana hevpeymanan ji bo pêşerojê çi ye ji bo alîkariya pêşmergeyan çi di warê lojîstîkî çi jî di warê eskerî de, serbazî. Berî niha îro li kongira rojnamevanî de min behsê wî kir ku em em stratejiyeke nû yê merkezî heye bo bo berdewambûna karê me. Çunku hêzên hevpeyman me şerkerên se erdê nîne ku şer biketin. Em Em karên muşawire didin û hêz hevkarî didin hêzên Pêşmerge û hêzên Îraqî li Bexda û li Hewlêrê. Û li Bexda me li 15 welatan muşawir hene ku fikir didin û bîroka didin hêzên Îraqî li merkezên operasyonan li Bexda. Li Hewlêrê em Cihêkê mîna Bexdayê dadimezrînin grûpê ku mişawire didin û alîkarî didin û fikir didin li ku ew pêk tên li gelek welatan wekû Brîtanyayê, wekû Fenlandê, wekû Almanya. Ew grûpê ku li Hewlêrê dibin û ew grûpê ku li Bexda dibin Alîkariya hêzên emnî dikin ku bişên alîkariya êkûdû bikin bo ku dijî DAIŞ rawestin û em dê berdewam dibîn li wê alîkariyên xwe û em ê berdewam bin li alîkariyên xwe bo wan hêzan bo pêdana amûrên eskerî bo tifengan, pêdana wesayîtên eskerî ku em bidine wan bo ku bişên hemberî DAIŞ rawestin û şerê xwe bikin. Kolonel Miles, te zêde bi van pirsên siyasî û eskerî newestînim. Tu jî rojên xwe yên dawî li Kurdistanê hêvî dikim xweş derbas bikî. Hewlêr xweş e, li Hewlêrê bigere, biçe çiyayê Korekê, biçe Rewandizê. Tebîeta Kurdistanê di vê demê de bi rastî gelekî gelekî xweş e. Berî xatir bixwazim, dixwazim vê bizanibim, Kurdan di van salên ku tu li vê derê de yî, tu fêrî çi kirin? Min ez çûme çiyayê Korek. Em ez nikarim heta carekê dî bîsa biçim bê wê ku ew cilkê eskerî li ser min bin. Ez dixwazim herim li wî derê bîhna xwe wedim û dixwazim herim dûkanê jî, deryaça dûkanê û ez fêr bûm li Kurdan ku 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 mîwandareke gelek baş bûm bo mîwanan. Eger min tenê yek dolar hebît û mîwanê min dolarek hebît, ez ê ez ê dolarê xwe bidime mîwanê xwe. Û ew e ew hizr e û ew mîwandarî ye û ew ew başî û rindî ye ku Kurd li xelkê Silêmanî heta Hesekê, li Şedadî heta Hewlêrê, nîşa min dane û ez gelek gelz gelek spasguzar im, gelek spas dikim bo wê ku xelkê Kurd nîşa min dane. Gelek Bi xêr biçî kolonêl bi cilê eskerî bêguman naçî wan cihên turîstîk yên Kurdistanê demeke xweş derbas bikî. Baş bû ku tu li Kurdistanê bûyî. Kurd wê te ji bîr nekin. Kurd ji te hez dikin. Li ku derê Kurd te bibînin bizanibe wê te germ Hembêz bikin. Bi xêr vegerî welatê xwe. Spas ku te alîkariya Kurdan kir. Mala te ava. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî Miles Caggins mîvanê min bûyî. Thank you all. I love you so Ya we hemiya much. dikim ez gelek li we hez dikim. Xwe hafîz. Bi xêr biçî. Şev baş. Şev baş. Şev baş.